Selamu aleykum û rehmetullah. Bîner û guhdarên Kanalê Spêde digel we dayîne ji bo pêşkêşkirina xelekeka nî ji bernamê Rûpel. Di xeleka vê carê de dê behsê babetê genc di navbera hizra îslamê û elmanî de keyn. Boçî genc beref hizra elmaniyetê çû û dest ji hizra îslamî berdan. Demekê de hemî şêx û mela û zana û ew kesên şoreş bo Kurda kirî kesên îslamî bûn û dîv hizra îslamî serkirde û qiyada Kurdî ya kirî. Lawazbûna hizra îslamî bo çi zivrî te ve? Hêza Elmanya ye yan jî hebûna şer û nexweşî û ev kêşeyê di navbeyna Rojhilata Naverast an ku di nava bisilmanan de hene. Evî babetî dê digel Profesor Doktor Ferset Mer'î gengeşekên hîviye cihê mifayê hewe bîtin. Profesor tu bi xêr hatî ser çava. Zor spas. Ji razî bim. Doktor Elmaniyet em bêjîn çawa hate Kurdistanê? Ya pêtivî bû bihête Kurdistanê Elmaniyet yan jî bes ya girêdaye bi menteqeka diyarîkirî ve û ya taybet bû bi Ferensa û em bêjîn bara pitir bi Ewropa ve? Bismillahirrahmanirrahim. Kurdistan welatê Ereba hemî di bin destê dewleta Osmanî bûn xîlalê 400 sala. Tuşê bêjî sala 1534ê bîstê nek dewleta heta 1518 yanî 402 saleka pitir. Kurdistan jî wextê Türk hikmet kir dewleta Osmanî Stenbolê ev karê qewmî netewî piştî şoreşa Fransî gihiştine dewleta Osmanî paytextê xîlafetê. Kurd jî nav da bûn yanî Kurd jî miletekê esasî bû yê serekî bû nav da. Yanî dewleta Osmanî Türk bûn, Ereb bûn, Kurd bûn, Alban bûn. Ev çara miletê serekî bûn nav dewletê de. Hebû miletê dît biçîktir bes ev serekî bûn. Û dewletê gelek îtîmad da ser Kurda xastan yanî çîkî Fursan Hemîdî quweta we ya serekî ji Kurda bû. Çî Kurd zîrek bûn dimêr bûn. Ji wa bûn û ji Albana bûn. Ev zîrektir bûn ji ev miletê dî. Ev ev kara daxil bûn Turka gelek got Türk Türk. John Turk hebû cemiyeke Turka hebû enî rêxerawek çêkir. Ew çûn Fransa xwendin kartêkirina Fransî ser bû ya şoreşa Fransî. Ku elmaniyet daxil bû elmaniyet û liberaliyet hat. Çawa hat? Wa ev kar wergirtin. Ja bi Kurda jî wextê paytextê wî li Stenbolê ku paytextê dewletê bû pê muteesir bûn karî kartêkirin ser museqefet Kurda kir. Em bêjin entelijensiya museqefet Kurda zabit bûn, rewşenbîr bûn, wezîr bûn, azayê berlemanê Osmanî bûn ev e. Ev a tesîr lê kir. Ji wextê fikra qewmiya erebî hatî û Kurdistan menteqa tê dabeşkirin, Kurdistan jî yek ji wê bû. Dîf îtîfaqiya Sykes-Picot û San Remo ev îtîfaqiya çêbûn, ev peymane çêbûn. Ka vê kartê kirin ser Kurda jî kir û daxilî Kurdistanê jî bû. Wextê daxilî welat Ereb bû jî daxilî Kurdistanê jî bû. Ev efkar hatin. Ne nav Kurda bes nav nuxbeyekî hindek hat. Kêm nav de hebûn. Yanî bi gavê em çên bêjîn Elmaniyet ev hat nûket nava Kurdistanê de meş Elmaniyeta dirista Ewropa wernegirtiye. Belkî ew ewa meş Tirk û Ereba wergirtiye. Bizabit e newergirtiye ji esasê şiya dirist ku ya şwêrê hatî. Çimkî Elmaniyet ya li Ewropa çêbûyî ev e çareseriya êşekê bû li Ewropa. Ev êşe li Ewropa bû. Ev êşe Li Usulê Wusta dewleta Romanî hikmet kir nizamekê siyokratî bû. Yanî digotê hikmê Xwedê ye. Çawa hikmê Xwedê ye? Hikmê Papa ye. Papa jî nînerê Xwedê ye. Îden dê hikim em digotê siyokratî. Vê gavê ji gele ca îslamiyet îham dikin bêjin wexta hîn hikmî bikin bi îslametiyê dê sîstemê we sîstemekê siyokratî bit. Yanî hikmê dînî bit. Dewleta îslamê çi hikmê dînî nekiriye. Dewleta îslamê dewleteka medenî ye. Esasê tu wê îslamî ne. Bingeh. Bes wekî dê hikim hikmekê medenî yanî çi ew dê nîne. Ka em şên bêjin vê gavê na çêbît Elmaniyet bihêtet Rojhelata Naverast nav bisilmana de çinkî eger xwe îslam ji hikmê biketin ne hikmekê dînî ye her hikmekê medenî ye. Belê hikmekê medenî ye nîne ew tiştê ku ew dibêjin çinkî hikm bisilman ev hikmeyê kirî ala mer tarîx ne hikmekê teoqratî bû. Rast e di canda xelîfeyet xelet bûyîn. Mesela Ebû Cehfer Mansûr gotî ez zilê Xwedê me ez sîber Xwedê me li erdî ew axfina wî ye. Îslam pê ew nabit pê yanî wextna du sê xelîfe ka wisa got bit ew nabite esas bo êdî bes li wê papa ev esasî ye papayê mesûm bû. Kate Doktor vêre heger wisa ye her îslam dewleteka medenî ye boçî Elmaniyet hate nava Kurdistanê de bi taybetî û hate rojhelata naverast an jî nav bisilmana bi giştî boçî hat yanî ya pêtivî bû bihêt? Zanî ev hat piştî da em bêjin piştî îstîmarê, piştî hukmê kolonyalî yanî îstîmar dagîrker, piştî wa Efrata standîn Ferensa Brîtanya û ev Ferensa xasen taybet şoreşa Ferensî Elmaniyet îna yanî da te bêjim Ferensa rast e sala şoreşa Ferensî sala 1789 hat bes Elmaniyet Ferensa tetbîq nebû sala 1906 çarê nîka tetbîq bû hat tetbîq nebû ku fasla dîn an dewle bikin gelek ciya tekîd ser vê kir cî li Ferensa eqelî bûn. Got mezlûm bûn, tebeqa dubê bûn, fera reqem êk bûn. Ewa gele tekî ser vê dikir ku da hikm bite elmanî, da dewlet dewlet nêzîkî xira ştiyekî bit, nefsî mesafetê bit gel ciya û gel felal Ewropa. Vija cîp gehiştine armanca xwe. Vija wextê ev welatê Osmana dagîr kirin, efkaret xwe daxilî vêrê kirin. Ma vê gav wextê Emrîkê erdekî dagîr diket stînit vê dînê xwe belav ket wê erdê. Em bêjine dînê ez bêjime dînê Emrîkê nabêjime dînê Mesîhî. Çimkî dînê Mesîhî berê ez ji dînê Emrîkî. Dînê Emrîkî dînekê dî ye. Dînê Pepsî Cola ye, dînê hamburgerê ye, dînê çitekalî ser te nebin. Hema tu ew yê da bihemî yexta cihêl di xweşiyê da bit nexweşî nebit. Yanî tekalîfê şer'î nebin. Bo çi vê gavê ilmaniyet qewîtir lê hat hêstir hat? Çimkî ilmaniyetê çi tekalîf nînin. Du tişt tên ser. Liberaliyete hey, hurriyete soqa hey, hurriyete sahafa hey, hemî tu hurrî tu azadî. Tekî ser du tişta diket, eqlî û tabîetî diket. Eqil, bişt eqil eqlê min ev min çi divit, eqlê min cihê Xwedê digirt. Yanî ez eqil Xwedê daye min, min elaqet nîne. Wextê mesela Voltaire gotî mat el ilah vê Fransî got. Voltaire sala 1700 tiştekî yê mirî û ew gelek kartêker bû ser vê Voltaire û Jean Jacques Rousseau ye û John Locke ev ê Brîtanî eva gelek kartêkirin kir ser em bêjine esl terorî li Ewropa. Ji efkarê we jî bo me hatin. Ewa ser du nuqta şol kir, ser nuqta eqlî û tebîetî. Yanî bêjine qanûna yasa tebîetê. Yanî însanê çi divêt hema ew e. İslam tekalîfê şer'î ne. Însanê te rast tînet. Dibêje te çi nabe tu eraqê vexwî, çi nabe tu goştê xezîrê bixwî, çi nabe tu goştê mirar bixwî. Ew li ku ev tişte nîne. Tu bi keyfa xwî. Eger Ew keyf welê kir ku kartêkirin ser vê kir hate nav me da. Ji wextê ew cihê me standî, ev efkara nav me belav kirin, ewlîka belav nebûn bi diristî. Bes tebeqekê bi we girt eva museqef, evê hêz û tişt destê we da. Gelekan mesela Camî Emrîkî li Beyrûtê xwendin. Camî Emrîkî li Beyrûtê evê di vê gavê re ber li ereba dikin, hemî ew in ew li wê texerruc bûn. Sekê we jî rabûn camî vekirin. Mesela Silêmaniyê vekir. Bo çî vekir Silêmaniyê? Da ew jî ştî ereba wextê camî Emrîkî li Beyrût vekirî û li Qahîre vekirî cîlek wî re bixwînit, va afkara wergit û ew wa afkara li kê belav ket? Li navî miletî belav ket. Heta em vê re bêjin hêza Elmanya ser fikra îslamî de taybet çerxê bîstê û 21ê de bo çi zivrî teve? Bo quweta û îstîmara van dewleta yan jî lawaziya bisilmana? Ne Emrîkaya wê. Îslam tabî çawa lawaz bû wextê xîlafet nemayî sala 1924 ê Îslam nema xîlafet nema û Kemal Ataturkî bû babê Elmaniyetî. Bo çi Kemal Ataturk babê Turka gelekê bi qedere link Ewropî heta vê gavê jî kitêbê tila ser çê diken. Bo çi bi qedere? Çingî ewî sîstemê Îslamê hemî têk da, sîstemekê dîna ji we wergirt û tetbîq kir ser Tirkî û vê gavê tetbîq bû ser alema Îslamê xirê. Vê gavê alema Îslamê hemî Elmanî ne. Bila dê bêjin em hikmê bi Îslametî dikin. Lew te gaştî Îranê çi bite hikmê bi Şîetî diket ew jî nîv Elmaniyet e. An Siûdî an yê dî. Tu hikmê Talîbanê nebîne an hikmê Daiş. Du sê rojeka ma, du salekê du sala ma muteterrif bûn diçin zewalê ken. Nisba Heta em bêjin nav te iktisadê. Paşve zivrîna hizra Îslamî ji bo hindê ye ku Îslamê desthilata xwe ji dest da, piştî desthilat ji dest dayî hizra Îslamî jî lawaz bû di nava takî bisilman de. Bilfiil yanî Îslam gela lawaz bû piştî ev dî çû cê welatê bisilmana, bisilmana 40 50 dewletek hebûn, dewlet nebû bûne dewletê qewmî jêk vekirin hemî çûne bin destê îstîmarê. Yanî heke tu vêga biçekê îstîmare mesela ya Fransî ye ya Brîtanya reqem yek bû ya Fransî reqem du bû ya Îtalya reqem sê bû ya Portugalya reqem çar yanî mesela ya Belçîka heta Belçîka Belçîka dewleteka geleka biçîk e hikmê li Efrîqya dikir hikmê li Kongo dikir. Kongo deh candî wê ye bi erdî bi rûpelî hikmê dikir. Rûsî îstîmar kir cihê bisilmana Asya Navîn pênc şeş dewlet bisilmana vê gavê Sînê hikmê li Tirkistanê kir. Ev erd hemî cihê bisilman bû hemî hate dagîrkirin. Ji wextê mujtemeyê bisilman hate dagîrkirin Fikra îslamî jî lawaz bû, îslam xwe jî lawaz bû. Ke îslam ke dîn, dîn ma, yanî esasê dînê teyn di vê gavê jî. Çi îslamê dînamîkeke bi quweta heyî. Çawa vê gavê siyara Marsis dînamîkeke bi quwet e zîka mekîna wê neatil bi çingî mekîna wê geleka law mekîneke almanî ye ya law e. Îslametî jî me'el fariq dînamîka bi quwet e çingî kitab û suneta hindî Quran hebit û hedîs hebit îslam her de bi quwet bit. Bes misilman fikir lawaz bû. Îslam lawaz nabîtin her ewe ya Xwedê fire kiriye berî 1400 sala. Bes fikir lawaz bû. Hizra îslamî lawaz bîtin gel bisilman lawaz bin. Ew jî çimkî pêgiriyê bi Quranê û sinetê nake. Ew êk ya dijî mutetelebetê esrî hinde bisilman man piya xwe ve gotî ne em dê li dîv qernê yekî hicrî çîn yê heftê mîladî û em vê gavê jîn ew pirve naçit. Mesela dibêje te ez dê sal heştirê çim û êm. Mesela wextê cihazê lasilkî înayê bo Siûdî înayê lasilkî diaxift Melik Ebdilezîz înayê sal 1930 hê ulemayê Siûdî di Henbelî qebîl nekir got ev bîd'aya çi em qebîl nakên. Melik Ebdilezîz gelek bi muşkile çêkirin. An jî belkî matbaa hatiye Tirkî. Belê wexta tê Tirkî. Ev tiştek gelek bû ulema fetwa de got çênabit. Wextê mesela Emrîkayê keşte serbanê heyvê gelek ulema nav bisilmana evet net şaraza fetwa de gotî çênabit îk biçe serbanê heyvê. Bavê min çû serbanê heyvê got ne ewsa nîne. Hata em bêjin gotara bisilmana bo egerê lawaziya hizira îslamî vêtin gotara bisilmana gotareka serdem bîtin ne her ew bîtin ya berî 1400 sala. Belê binyatêt esasî vêt ew bin bes êt serdem vêt ne êt nî bin. Çêgî îslam yê gotî we'idû lehum mestata'tum îdad vêrê berên bisilmana şert kir çi bi ser hespa û şîr û tîra bo. Bes vê gavê bisilman neçin biçin şera şer û tîra şerê debabet Emrîkî ken û tayret Rûsî biken tîr û şîr û tîra. Ez nimûnekî înim. Wextê ceyşê Fransî daxilî şerê bû li Skenderiyê û hatiye Qahîre sal 1798 ê. Napolyon Bonaparte hatî. Zanî Misilmana çi kir? Seke lawaziya Misilmana. Ulema Misilmana çûnet Ezherê ve Buxarî dixwend. Sahih Buxarî dixwend. Û tekê me Sahih Buxarî xwend, ceyşê Memalîka dişe de ceyşê Fransî. Ceyşê Fransî top habin toyga tayre nebûn. Fransî Memalîk çûnê çi paspa çûnê şîro tîra. Hinde tifengê dikevin hebûn kiçik çav. Fransiya top li dan pele xwendin daxilî qar bi qayra stand. Osman lawaz bûn. Tesewir ke. Dê Buxarî çi teket? Buxarî kitêbek ye. Ya Sahih Buxarî ye kitêba hedîsê ye bi qedr û qîmet e. Te divêtin Misilman êdî eqlê xwe eger bijîn refresh ke dubare bi dorê jî te ve roşenbîriya xwe zêde ketin ku digel serdem biguncît û sarî'tir bîtin. Bilfi'leke me neket neşêtê. Ma wî çi gavê Misilman feşele tînin? Yani gavê herekatê Misilmanê cîhadî hemî feşelî ne boçî? Wextê gel îstîmarê nacih bûn, îstîmar derê xist. Mesela Ömer Muhtar şehîd bû Lîbya, mesela Ebdulkerîm Xitabî, Ebdulqadir Cezayirî li wêrê, mesela li vêrê Brahîm Henato şehîdekê me ye, betalekê Sûriye Kurd e. Gel îstîmara Fransî mesela li vêrê Şêx Mehmûd Hefîz vêrê ev hemî va cîhad kir, nizal kir bi zidê wî Seîd Pîran Tirkî kir ev hemî betalê Îslamê ne. Ji yê Kurd e, yê Tirkî heye, yekî Erebê heye, muşekel ne Bismana xira, Bismana hemî ew tiştê kirî. Tevî di Xuda nacibûn çîkî cîhada ka paqij bû bi ser ketin. Yanî cîhada Seîd Pîranî û Mehmûd Hefîdî neştî cîhada DAIŞ û eva ye. Eve dirawa dikin, eve eve muxaberatî ne, pîçe mirov in. Eve pîçe mirov in, eve sinayeka muxaberatî ye, muteterrif in, tundrew in, çi nînin. Bes ew cîhad bûyîne nacih bûn. Rast e Seîd Pîran nacih nebû. Bes vê gavê jî di hizra Kurda de ye nacih e. Ew fikra wî çandî heta vê gavê jî ev şoreşê di Kurda hemî ser çin li ve nabin. Qazî Mihemed şehîd bû. Betal bû. Heta vê gavê jî navî hey her hejî hebit. Bû çî? Tenazul nekir bo miletê xwe ha. Şehîdên ling mehrê bi qedr e. Vê gavê navê wan mizgeftê li ser gela xweş e. Kedalikê dî hemî ev qaydê di Kurda ev ev tişte kirî. Yên daxilî tarîxê bûn û li Xwedê bi qedr in û ji derca ê şehîd bûn şehîd ê dî jî ecrê şehadetê wergirî. Bes vê gavê meelesef feşelî navê de bû çî? Çimkî ev berî gavê neca misilmanan mişk arîşa wan ya kêmtir bû çî du bi esker hebûn li alemê. Şerq û xerb bû. Rojava rojhelat. Mesela Amerîka dijî kê Rûsya ba Rûsya harî dikir. Û bileks jî wisa bû, veroba jî wisa bû. Bes vê gavê qutbeyekî di alemê de her Amerîka ye. Kes neşê xwe li ber bigirit. Misilmana ew quwet nîne muqabil bi rawestin. Xwe misilman hemî bine êk vê gavê gele muşkîl e, neşên. Sekê vê gavê Tirkî çend quwet e. Misilmana bû çi zivirî te? Ewelen çi ew teqeniyê nîne, ne li gel guncayê ne li gel gel serdemî vê gavê. Em bijîn astê wayê zanistî gelekî Gelekî kêm e. Sekê vê gavê Tirk çend quwet e bes xwe li ber Amerîka nagirt. Bû çi? Heke Amerîka neşê di şerê ku tabî Amerîka neşê, Amerîka çêta Tirkiyê em nizanin. Bes dê şerê bi aborî ket. Heke çi bi serê Tirkî na. Bû çi? E, malum Tirk silahê çi diket ya bi quwet e, hilfi NATO ye, miletekî mezin e, 400 500 sal hikmê li alemê kirî, miletekî zîrek e, 100 milyon e, iqtisadê wî gelekî bi quwet e, ji dewleta çardeh 15 di alemê de, bes heke çawa? Ji bo êka ştî Siûdiyê an ştî Misrê, seke Pakistanê qumbela zirriya hey, bes hêşta miletê wê ne guncaye li gel serdemî, a muşkîle ev ye. Tabii heke Misliman xerb pêlit, ev parê vê gavê dewleteka ştî Siûdî û Îmarata didete Emrîkê ew pare dabana miletê Misliman e û harîkariya wan milete xwe re kiriba. Hema harî harîkariya Kurda kiribaye, behsê di Kurda firkibana xaric, çar pênc misteşfet mezin çêkiribane, misteşfekê gava Helepçe çêkiribaye, ev êşe seratanî nav nediman. Bes ev tişte nekirine, ew pare hemî bo kê çûn, her bo xerbî çûn. Bo çi diktor vî tiştî nakin? Bo di çara careka dî Bisilman vegerne ve ku Bisilman esrê xwe zehebî bin û pêşkeftîtir bin hemî cîhanê de. Em dizanîn wextekê de Bisilman esra zehebî bûn û di beramber wê de Rojava li esra li muzlim e wekî ya diyar. Yanî di çawa careka dê Bisilman zivirine di vê çendê de gihine qîmê wekî em bêjin. Te zanî çawa vê gavê Bisilman ewelen Bisilman we'î divêt we'î we'î Bisilmanan nîne we'î. Wekî te vê gavê amaje kirî destpêkê te gotî êk şûî ew nivêja diket. Ê ev gelek naguncit. Şûî yanî Karl Marx çi bişt? La îlah çi xwedî nîn û jiyan madde em ji madeyê çêbûn û dijîn bîne ax. Em ê ji axê çima dibîne ax? Ev ax no Karl Marx ye. Damezrînerê şûîyetî ye. Û çawa ez nivêja bikim û ez gel wî bim? Ev we'î me nîne mana wê. We'î divêt ez dîfê we'î biçim. We'îka dirist hebit ku ez got xwe nedemê. Ez got xwe deme dirist ez ev zanim başê ji xirabî. Bo çi vê gavê naxibê rojava gelekê şaraza ye wextê întîxab diket. An naçit. Çimkî heqîqetê zanit. Yê me nizanit. Lê çi tê întîxabata na Bismana me Bismana şêst dewletê heyîn. Û wela min xapandî. Bo yeka dî. Careka dî dêt, dê caga dî çi ket, caga dî berî întîxabata dê we'ya wî guherit. Teşkîl eqlî çi diket dê Na çi bêtin Bisilman mar du cara pê kun pê ve de dibin. Bes eve çend cara pê ve da her heman kun. Eve bo çi zivirî te ve? Ma kem gote te we'î Bisilmana nîne. Bisilmana tu welê kirîn, yê lawaz kirîn, yê zeîf kirîn, ma ma loqmeta qût eyşê xwe bes ji birsa dana mirit. Behsî hurriyetê nake. Çimkî ew zanit heke Bisilman têr bû dê behsî çi ket? Dê dî hurriyetê çi, azadiyê çi. Gavê Bisilman yê welatê biştê nefsî nefsî Bes nefsî. Bes erzaq me bit ez û eylê xwe bijîn ratib bûm bêt min çi dî nevêt. Jekî re mujtema tabii wextê elmanî hatî kir mujtemekî îstîhlakî. Yanî bes vê tiştekî xweş bi xwe bîn xanekê law, mezreaka law, siyareka law, şadeka law, jinkeka law bes ev heye. Tiştekî dî ne. Em şên bêjin bisilman ne mirovêt mebdeî ne êdî? Ne. Mebdeî ne bisilman geleka kêm e. Hinek min yê xerbî mebdeî tir e. Bo çî? Îmanê fikra xwe tînet. Sehî tu te nimûnekî nim. Ev ê em behsî wextê em çekê em tavênê mesela John Jack Rousseau, Voltaire, John Locke, mesela ev ê dî navê çi ye Kopernik, Swêd piştî wan ne. Ev hemî ev feylesofe ev alimên mezin li Fransa û Almanya û Brîtanya rabûne ve gelek ji hatine kuştin, tenazul nekir. Şoreşa Fransî hate kirin. Ew ê şoreşa dinya guhart. Mislimana we nekiriye. Museqefet me we nakin. Museqef me hemî hatine kirîn, hatine kirîn. Ne mecbûr e bêje çima ji me teshîyê bidem bo hindekê dî. Gundekê we'î nebit. Ez xwe bideme kuştin, ma nêvit hindek xwe bidene kuştin, bine bine çi? Bine çira bine ronahî da mujtemî bi ron ken. Heke we neken, Ewropa we kir law bi ser ket. Bismana we nekiriye, bismana cîhat we kir. Mucahatbûn berî vê gavê zîrek bû, wextê te gavê amaje kirî, te kirdit Kurda. Ewa ron bi Kurda rong vekir, rêk vekir, bes Kurd baş dîf neçûn dîfê ronahiyê. Ew ron heta tabrandin. Misliman dê çawa careka dê gehne We'yeka baş diktor ku careka dî serkevin ser hemî cîhanê û bi diristayê îslamê bigirin û bine mirovêt xwedan mebde. Dê çawa bi çi rêgî vê hebin? Yanî çawa bîte xwedan we'y? Zanî Bisilman çi dike? Bisilman vê gavê gelek îslam gelek Bisilman vê gavê tekîdê ser çi dikin? Ser tuqusa û şaira dikin. Vê gavê sekin nivêja Remezan dêt Bisilman hemî diçine mizgeftê xir terawîha dikin. Çi dibit digele min te bi terawîha ve terawîh seneteka muekked e, sunnet e. Nivêja ferz çi dibit jêr biçit. Nivêja nîvro dê dixew bit û nivêja êvarê çi bit neket, bes dê bi şevê terawîha ket. Seket seket vê înfîsamê navbeyna her du vêrê. Bisilman dê mewazif e, dê reşwê xwit û dê pêşite umrê. Bo muamelê nexweş e. Her Ewropa muamelê gel Ewropiya bike, Rojava çend muhterem in. Gelek daet bisilmana çin Ewropa, ev xwe behs dikin. Bişte çend muhterem in, çend qedrê mirovî digirin. Eddîn el muamele. Nikme dîn muamele nîne. Nikme Di çime hecê dê me ve di ji berê xerabtir lê. Pa çime çi hec bes dabêjin hecî ferset. Ana çime em pênc umra. Faydê min naket ev e. Ez nivêja dê bi xwe kem nivêj nabêna min û Xwedê ye. Bes muamele nabêna min û ebdî ye. Dê mesele milkê hey. Dê paret xwişka xwe xwit. Ev xwe çi bit îslamî jî bit. Dê ma çi bit? Pa îslamî ew gotiye. Ma ew kiç ne kiça wî babî ye. Heqê wê bide dî şerîetê. Babî ne dî qanînê. Dub îk dê dirist e. Bes bêjtê wela kiça nedit. Şem tê bişte te. Zalamê dibişte kurê dibişte wela min ewê xwe divit. Me ji mîratê xwe divit. Hizira nav xelkî belav ebûn. Bo nimûne dibînî gelek cara yê hey dê rojê û nivêja wan hemiya ket bezê dengê xwe dite Elmaniyekê. Liyanê beramber çawa ser misilmanî şûl ket. Dibînî gelek cara nabê ji tê îslamê bihêlin yan jî nivêja nekin. Bes dê ber xelkî şêlî ketin. Nav xelkî de dê şêlî ketin. Îslamê ber dilê xelkî reş ketin. Vêre de vê misilman çi biket? Yanî berê gavê min got yanî em astê me zanistiyê kêm e. Em heta vê got îslamê negeştîne. Yanî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem yê hatî. Pêxember nehatiye hema hikmê binemalekê bel dike binemalekê. Binemala Kîsrayê an binemala Qeyserî li Qestantiniyê an li Persî Eliyê li Taysefon li asîma Faris li Iraqê biçe bo bo Haşimiya û bite Ereb. Ne. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem hatî ku alemê ji taretî bike di roniyê de. Ji îbadetê gela Xwedawenda bo Xwedayekî bite. Însan azad bit. Yê hatî însanî azad ket. Weleqed kerremna benî Adem neyê gotî me kerremna li bisilman. Kerremna benî Adem yanî beşeriyetê xirê ser bêxit. Çimkî ev beşeriyete Xwedêya çêkirî, Xwedê dayî. Weleqed kerremna benî Adem we nefexna fîhî min ruhî. Nezanî çend çendê bi qedre beşer, çendê bi qedre beşer hemî. Yê hatî ku azad bit. Em we nakin beşer azad bit. Azad bit em azad nîşan bidin. Azad bit çi bi zanistdarî bi şaraza bit. Ji tê rojavayê şaraza bit. Heke şaraza bû êdî kes neşêtê. Doktor li vêre Nahelin bisilman şaraza bit. Rojhelata naverast berdewam kar dikin ser hindê mirovê bisilman yê hejar bît û yê cahil bît e. Ji bo hindê ye bes da deselatê ser bikin û we'yeka dirista baş bûne çêbît. Sakê vê gavê na bisilman e mecael kîrê heye cihê bisilmana heye. Sakê Somal cihê bisilmana ye. Bangladeş cihê bisilmana ye. Burma cihê bisilmana ye. Efrîqya li westa cihê bisilmana ye. Ev erdê feqîr. Me'lim mawerê bisilmana kesên bisilmana mawerê nînin. Yani vê gavê bisilman Efrîqya pitir bisilman in ji fala. Efrîqya bara pitir maweridê me'denî û yê petrolê û yê avê li Efrîqya hene dinya xirê de. Ferensa vê gavê heke îstîfadê bi xwe ji Efrîqya neke dê keve dê bite dewleteke adî Ferensa. Ferensa çi nîne ha. Xêr û xeyatê Efrîqya xirê bi xwe dibet ve heqîqeteke. Îngilîz jî kezalîk. Îngilîzî heke Îngilîz welê nedihat heke xwe xêratê Hindê û Misrê û Îstralya bi xwe nebiribane. Û Emrîka kezalîk. Ji ev wek ket ev feqîr ev milete her belingaz bin, feqîr bin, bêwe'î bin, da şaraza bin. Heta we'î bite yekî jî. Dîf we'ya wî teşkîl ket dîf wî divêt wekî wî divêt ha. Dê çi doktora înit Camia Oxford, Cambridge, Harvard, Sorbonne dînit wekî wî divêt. Dê fire kete vê dê kete wezîr nekî min kete mesûl kete re camia ew ê fikra xwe belav ket. Tu jî wextê Taha Husên hatî li Fransa xwendî ew ê kore. Fransa xwend û fire kir kire kire ustad kulî adabê paşî bû emîdê kulî adabê li Camia Misrî paşî bû wezîr theqafê Misrê. Ev eqle hemî teşkîl kir heta navî kire emîd el edeb el erebî. Welê kir ereb hemî guhartin. Hawa kir. Ha ha xerbî. We'î bûyî çêkir bûyî tinê bes. Çi gew talebê Durkheimî bû. Durkheim seydawiyekê ciyayê Ferensî ye, alimê îctîmaekê mezin e, bêj tema esl însanî de xêzan nîne. Berallayî ye. Ev fikra wî ye. Berallayî nîne. Karl Marx dibêjit Xwedê nîne, Darwîn dibêjit hema însan îşkêmekî çêbû tetawir e. Ne weleqed xeleqnel însane fî ehsenî teqwîm ku her sê edyanê semawî cî û bisilman û fela dibêjin însanê ji ademî çêbû ev heqetek e û ilmî jî îsbat kir vê gavê. Ilmî îsbat kir, yani heqeta ilmî îsbat kir ku însanê ji du duwa çêbûyî. Jinkekî û zilamekî çêbûyî. Ev axir îbtîkar de çêkbûyî micelet Nature Emrîkî alemî behsekî ilmî muhekem îsbat kir. Got ber navbeyna sed heta 16000 sale de însanê ji du du ew de çêbûyî, du însanan çêbûyî. Ne gotiye ji kirmî çêbûyî an ji memîkê çêbûyî. Yani nazariya Darwînî dehs kir û ya çoyî nemaye. Bes wê dî bi xwe îstîfade jê kir, tewsîf kir bû hinde tişê dî. Bû hinde armancî bû tetawirê çêkir. Yani bû tetawir çi ye? Ku çi qiyema li nav me nehêlin, qiyem. Me, em bo çi em vêga miletê me gelekê baş bû? Me qiyem hebû, qiyem, exlaq. Lê di va qiyema bed çi pişt? Ew dibêje dît nazaya Darwînî fikre tetawir dibe. Tetawir çi ye? Yanî exlaq jî tetawir dibe. Yanî ev exlaqê vêga vê bikî vî miletî têt, çend salî bikî li miletekî dî nayêt. Yanî wextekî mesela îkdira biket, çek kirê te bes piştî 50 salekê dî îkdira biket, dibêjinê meslahet e. Dibêjinê întîhaziyet e. Bo çi gavê bi nav me belav bûyî? Meslahet em bi xwe dan. Wextê tu bi xwe hîlê lêkî dikey manê hîle guneh e. Xelet e. Bes dibêje wela min bizmarek dana yekî an min zan min evekî li êkî da min bi xwe hîlek lê kir. Mesela wextê li me'reza an erdê eqarata an wextê serekê difiroşit li va xelas ekê hekî çawa diyar dibit hê. Yanî me em bi samatî negeştin dirist. Samatî vê qebîl nake. Doktor eger em bên behsê gencê me bikin wê Kurdistanê. Dibînî 95 sadê bisilmanan. Dê rojê û nivêja wan jî ketin. Bes dê bîte dengdan, dê çî dengê xwe de te hizbeka Elmanî. Yanî hizra wî wekî em bijîn neadirist e. Boçî hizra vî gencî neadirist e? Yanî nizanîtin Elmanîye diristayî çi ye, Şuîye diristayî çi ye, hizra Îslamî diristayî çi ye, çawa dibîte bisilmanekî dirist? Egerên vê çendê bo çi zivrin ku genc nizanît? Astê zanistiyê gencî bi xwe eger e, lawaziya wî ye, yanî xwe tênagehît, we'ya wî ya kêm e, yan jî Gotara me ya îslamî geleka lawaz e û niha ser dem e, yan jî ev şêx û melayêt me hin dil ast nînin, yan jî ev hizbêt me yêt îslamî neşoyne bi qenaetê çêke. Egerê vê çendê çi ye? Rastî de bi tiştekî heqê dibêjim. Ne îlmaniyeta tê nav me, îlmaniyeta dirist û ne îslamiyetiya dirist nav me de heye. Waqe yanî dirist ew me divêt. Yanî gelek cara hizabê îslamî xwe kene bêjin hizabê îslamî ne û navekî mezin e. Rast e. Ez behsê xwe re nakim û ez behsê xwe re jî nakim. Yanî îlmaniyet jî ne ştêkî hemî. Me îlmaniyet du sê new'et heyîn. Me îlmaniyet heye ya mesela mîrarabî mu'tedil me heye ya muteterrif me heye laîkî mesela ya Fransî bi şekê xirab e. Mesela gav îlmaniyeta îngilîzî û ya Amerîkî ne ştiya Fransî ye gelek çêtir e. Ewtir e. Yanî bo nimûne vê gavê mesela niqab li Tûnisê men'e kir. Tûnisê murtebita Fransa ve, laîkiyê ve îlmaniyeta muteterrif. Bes Brîtanya li uzma Amerîke niqab men'e nekiriye. Sehkî Brîtanya li uzma hikmê li alemê jî diket. Çend dab ewê diye men'e nekiriye. Mujtemekî muhterem e yanî Brîtanya sehkî. Manê ne bisilman in jî. Sekê welatekê bisilman e ku îslamê gelê lê bi quwet in men'a kir, li Brîtanya men'a nebûye. Sekê ev ev eger hemî yanî gelek ew dîne. Em Elmanyayê nagehîn. Yanî Elmanya çi ye? Vê gavê Elmanya li Fransa. Dewletê çi eleqete bi siyasetê nîne, dînî nîne û kenîsê çi eleqete bi siyasetê nîne. Qeşe an usqof mazinê wê katedrayê ye yê li Fransa şolê xwe diket dêrê ve kes eleqet pê nîne. Ne hikmetê pê heye ne wî hikmetê heye. Ne hikmetê haşwî heye Ne weş hikmetê heye. Ev fikre pîçekê ya di nav Kurdistanê de jî belavet bîtin. Dibînî gelek cara gotarbêjê me ser cam'ê, ser mînbera Pêxemberê silavê Xwedê ser bin dibêjîtin bes dê xwe li mesela babetê nefsî û ruhê wekite Xwedan û dê ji bîr ketin ku ayînê Îslamê ayîneke bo jiyanê û şerîete bo jiyanê jî hatî û paşê bo axiretê û yanî peywendiyet nabeyna mirovî û mirovî û nabeyna mirovî û Xwedayî de. Vêre de bo çi Xwe gotarbêjê me Îslamê welatiye yanî bûye hizreka hosa tatiye serê gotarbêjê me de. Ma hema ji rast ayînê Îslamê bes ayîneke peywendî nabeyna mirovî û Xwedê de ye yan jî hema şerîete jî. Ev qeziye zanî nav misilmana xir re ya belav bû. Berî vê gavê wisa nebû. Yanî çi dibû berî eqdekî berî bî deh sala ev wisa nebû. Got Îslam eqîde û şerîe ye. Yanî mişkile li vê rê tarîfa Îslamê û yanî nasnama Îslamê ya mesîhiyetê û yehûdî neştiyeke, ferq e. Li Mesîhiyetê rast e, di Falayniyê de peywendî navbeyna te û Xwedê ye. Tu di yekşembê çe dêrê û di çîne tu qosa bi xwe key, niqeşey çekî wergirî û xilas. Te eleqe bi çi nema. Xilas. Ew wisa wext elmaniyet manê me gote te êşek bi li Ewropa hat. Ew êş li nav me nebû, ew êş bo me îna. Ew wextê bo me îna êş çareseriya bi çekê mişkîleya li vî mujtemeyê. A mişkîle li vir e çareserî. Yê me jî pê muteessir bûn. Ja melayet me û şêxet me û ehzabet me îslamî jî, man heta ehzabet îslamî jî dibûne elmanî. Yani ew jî nefsî qeziyê li hatî. Ma gelek vê gavê evê welê emra çi dikin mesela dewletet Xelîc û xêr erda. Man hew ji her elmaniyet ma ferq çi ye? Pişta te ke welê emir hema çi biket? Divê tu goh xwe bideyê. Eh, hem Peyxember sallallahu aleyhi ve sellem wextê hedîs gotî ne wisa ye, tê negihiştîne qeziyê. İslam yê hatî zalima nehilit, te zalmê xilas ket. Heke İslam hat dîfa zalmê kir, ne İslam e. Bila ma her navê İslam bitenî çi? Heta bila İslamî jî bitenî. Ferqa wî çi ye? Heke ilmaniyekî zulmê neke ji wî çêtir e. İbn Teymiye çi dibêje te? İnna Allah yansuru ad-dewle el-kafire el-adile. Dê Rabbil Alemin dewleta kafir ya edalet hebit dê bi serê xit. Û ha û di dewleta bisilman ya zalim ê xist. Va afna Şêx İslam İbn Teymiye. İbn Teymiye nêgekî İslamê ye. Xwe mişto av nafna nafna wî ye. Waqi'ek e. Ji bo ji vê gavê xerbe bi ser ketî. Çünkü edalet çend cara behsê edaletê kirî. Belê. وتعاون الاثم لا قلتي شو قلت اذا حكمتم بين الناس فاحكم بالعدل بالعدل يا الذين امنوا ادخلوا في السلم كافه يعني داخل الاسلام بدرستي داخل الاسلام بن چنابت هن دفاع الظالمي بكن ما بوشي كنيسة اوروبا بوشي علمانات چه كارل ماركس قلت الدين افيون الشعوب عالم داشتن قشي سقوف شكايت كد بشت بابو افي باروني افي دوقي افي قشي عرض مبر عرض اوروبا همي كنيسه بو دا بشت صبر بكيش تودي چنك مسيحي سوف تدخل ملكوت الرب جارێکێ سەبر دوجا سەبر حتا پەقی شۆڕشە فەرەنسی ڕابۆ چ گوتی گوتی اعدموا آخر ملک بی ئەم آخر قسیس گوتی دوماهیترین ملک شاهی سەرژێکیان کوژن پریڤیکت آخر قەشەی یعنی قەشەی بکوژن پریڤیکت قەشەی وی مەلکی سەرژێکیان بکوژن خەندقین بۆچی چنگی ئەوی قەشەی هاری وی مەلکی کرد یعنی سوڵتا دینی هاری سوڵتا دەولەت یان دەولەتی کرد. کوردستانی دو ئەفت حالەتە هەیە دکتۆر؟ نا ئەڤێشتا چێ نەبووە ڤی مەفهومی. مەعنی کو ئەم بێژین گەلەک جارا ئەوقاف و مەڵا و گۆتاربێژێن مە هاری دەسەڵاتێ بکەن و سەر بێخن هەکەر خود خەلەت بن ژی. زانی چەوایە مە مەسەلە ناف ئەهل سنە والجماعە دا وەزارەت ئەوقاف مەسئولە ئەوێ دیه وەختێ ئەوقاف بویە وەزارەت li مصرê çê bû û îngilîz hatiye virê û Lord Cromerî ev ev daye gotî wezaretekê çiken ewqafê li Misrê çêken mal bisimana gele malê weqfê hebû. Ev bûne muwezif dewletê. Mela ez û çavê ez muwezif im ez telîmatê dewletê tetbîq dikim ez ez li zankoyê kare camian çi bişte min ez tenfîz dikim. Mela jî nefsî qeziyê ye. Çi bo wezîfe. Mela jî gelê heq e. Tu mela heq. Dê min te xariş min berdê fasl ke. Dê çi lê ke. Dê çawa xwedan kê. Bes merce'ê şîa Sîstanî dê fetwa ke beşt ev hikmete na şer'î ye. Cih da hikmet îstîqala xwe de kevit. Bo çi? Çimkî para bo tên ne ji hikmetê bo tên. Merce'ê şîa reqemê ket alemê de kulî yekê şîa mustemir re bit 20 salê ji parê xwe bide tevî. Min Heta vê gavê ya dirist vêtin ewqaf hîç rengekê ser bi hikmetê ve nebîtin û Esil da. gotarbêj û mala û eve hîç rengekê ser bi hikmetê ve nebin. Hema damezraweyeka xas bîtin, îttîhadeka xas bît, rêkxiraweka taybetmend bît ya medenî bît ya serbixwe bît şûle bi hikmetê û evê dî nebît. Min me vê gavê li het li Bexda çêbû weqf hinî weqf şîa hikmet ew ê diket bes heke wê hin mal heba mal mal hindê hey şa xwe bireve bet. Bes vê gavê ne çekê tenzîmîye vêt ewqaf tebî dewletê bit. Em tu vê gavê neşê bêjî em dê jêk vekim. Dewlet museyter dewleta vê gavê dewleteka şimûlî ye ya hikmet diket. Hemî çê destê wê da. Rast e vê muhawele diket hindeka ji dest xwe bes hikmet tenazê baş naket yanî. Çimkî dê bêjte ew dê bêjte te heke min hêla her melek dê fetwekê bi xwe det. Sekê vê gavê çi lêt? Mesela vê gavê ewqaf ne destê hikmetê da ye. Her melek dê fikrekê bi xwe det. Her melekî fikrek hayî. Melek selefî ye. Melek sofî ye. Melek îslamî ye. Melek teblîxî ye. Yek tehrîrî ye dê çi lêkey? Ew jî îşkaleka mezin e. Vê seytarek hebit, kontrolek hebit, çi ye? Bes çi ye melay, melay azad bit. Newekî hurriyetê hebit, newekî ew ê dene çi ew ê ser minbera pêxemberî ne hesab bit mela jî muwezifekî adî. Ne rast e muwezif e. Bes vêt îhtiram bo hebit bi tiştekî dî. Çavê gavê qeşşal Ferensa, qeşşa matrana îhtirama xwe gelek kayî. Zî bi zî sultan neşid melay bir qeşşey bîrit wa mehkemet xwe dixasit heyn. Mumkin vêrê jî heqe wa ew dixwe hebanê dixasit taybet. Vê gavê heye li vêrê me. Ne ve nîne. Ne Muslimana xwe re ve nîne. Ne ve nîne. Siûdiye wek hebû el emr bil marûf en nehy el munker ew jî şewê xwe derket. Vê gavê çi bidin zayê laxwe kirî ya zeîf kirî gelek. Nik me eve nîne. Me wezaret ewqafa hey va şerrat biteve. Vija mela dî şerraza xwe ye. Mela şêt îslamê ciwan erz ket. Nimûne ciwan bînit. Ew bi xwe bi xwe bikete qudwe. Ya lezîne amenu lîma teqûle ma la tef'elûn. Ew tiştê neket, ew tiştê mela biket vê tu vebêjit. Ew meştê neket vê nebêjit. Ne mela cigarê bikêşit. Berî pişta semîn berê cigar xwe pavêjit. Bêj tola cigare heram e an cigare mekruh e. Me neket. Ez li Yemenê mamosta bûm zankoya San'a. Qat li wêrê hebû. Da mela wê qat memnû e. Qat tiştî muxedir e reqem 16 muxedir e reqem 16 ye. Yani quweta wê zeîf e neştî muxederet mezin e. Gelek şiwana da qatî xwin da şte ser mînberê da bêj qat heram e. Ê Seyda te berê gavê qat divê te dabû berî saetekê. Tu çawa dibêjî? Aha mişkila ba misilmana ev ye. Em şên bêjîn gencê me yê kurd yê bisilman hindê de yê berze bûy dibînî mela ye yê xelatiyekî diket wê dibêjte xelkî neken êdî xelkî jî barî pê nemana hema Sey muşkile me çeke te gotî me qudwe nîne leqed kane lekum fî resûl uswetun hesene limen kane yercu Allahe wel yewmel axire Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem û sehabe û tabiî qudwe bûn bo me lewa halê me em serketîn. Gote Ebdulmelîk Merwanî Yekî gotê hikmî bike ji tî Ew Bekirî Umerî. Gotê bila tu jî ji tî Emarî Ebû Zerrî ba dayî jî hikmî ji tî bikin. Hikmeta me jî verreja me ye. Em haşa nîne muhaseba hikmetê bikin. Em dê muhaseba xwe bikin. Hasibû enfusekum qebl en tuhasebû. Yanî vêt em heke ev çêbîn zaneke bi bêjt eqîmû dewletel îslam fî qulûbîkum teqûm fî ardîkum. Dewleta Îslamê dilê xwe de çêke li erdê bi xwe de çêbit. İnna Allah la yughayyiru ma bi qewmin hatta yughayyiru ma bi Heqeteke ez Diziya bikem, hîla bikem, reşwê bixwim û nivêja bikem û çime nivêja spêdê û nivêja Eyşa û Remezan ez ê bi rojî bim, Xwedê ji ji min qebîl naket. Tu vêga em dua dikin bo ji duayên me qebîl nabin? Çimkî met'emê me, meşrebê me heram e. Se'd bin Ebî Weqqas duayê tu cih de tatin bo çî? Çimkî met'emê wî meşrebê wî helal bû. Tam muşkile di vir de. Misilman ewilî xwe çêke. Belê, înfîsam me heye, me înfîsam em du şexsiyetîn. Bo çi vêga întîhazîya di nav me heye? Ev hemî ew dî nîşan me dan. Vêga mujtemeyê Ewropî ilmaniyet e, bes ev şen nav de nînin. Yê me bo çi heye? Çimkî hikmê li me dikin hemî diktator in. Em mecbûr în. Xwe li wextê Osmanî heta vê gavê hikmê tê kirin, em du şexsiyet în. Em dê melaqiyê bo hikmetê keyn wextê li nik, wextê çi em dê xebera bijînê. Were em dê çîne behiyekê. Em dê çîne behiyekê çîne Xwedê efî ke. Li pişt dibêjin wela ve diz bû. E tu bi xwe çê, bi çê behiya wî. Lê li nik Xudanê behiyê bêjî Xwedê efî ke gela xweş bû, risaban bû, dil wê safî paqij bû. Dê derkevî. Dizî ker bû ew Xwedê. Xwedê zanit. Çil ber Xwedê na berze bit. Melaq yanî Ye'lemu xainete l'e'yun ve ma tuxfe. Belê? Em bêjin mirovê bisilman bora pitir jiyê bûye mirovekê melaqê du şexs no Ew jî ştî alem xirab mane mujteme bisilman jî kurvî mujtemeyî ye mane em noto pê sadê ke te gotî em bisilman în. Bi xwe mane tu ji kî veyn heme here evey ne. Ma tu ji kî veynîn. Muşkila me heye xirab ye. Eve wel me kir xerbî wel me kir. Xerb şaraza vê gavê gavê zekê. Heta em bêjin eve êkêş verêjên xirabiya elmaniyetê ne. Bilfe'l fêk şo ye. Ve esasî ye. Ma vê gavê ev êş li nav me de vê gavê. Ev kuştina vê gavê çi dibit, ev talaqa li nav me çi dibit me edel talaqê. Berê wextê li nav Kurda yekî jinka xwe berdaba alemê bi sala behs dikir. Vê gavê here mehkemê amara bîne çekê xerîb û ecîb e. Yanî ez sekim me te me te rubi talaq an thuluth talaq e. Li Misrê vê gavê wexta nîvek dibite talaq li Misrê em işte em baştir ji alemê. Nav Ereba hinda belav e. Ev e çi ye? Ev e ev e fêqê wê ye, ev e şîn û warit ilmaniyetê ne. Ev mujteme îstîhlakî, alem di ziyad diket, qesra ava diket, serava gira, mezraa çê diket, seyaret law dikirit, serxwazîka ber diket hesab û çi? Ji ber çi? Bû mujtemekî îstîhlakî, îstîhlakî çi ye? Hurriyet suq e. Yanî sûk ya ya abdî ye, ya azad e. Ev e çi ye? Ev e şîn û warit liberaliyetê ye û ilmaniyetê ye. Bo çi berê ev e nebû? Berê em mujtemeyê me hemî ji tê yek bû. Yekî sereka law heba ferq nebû ji gelekî. Mujteme hemî ji tê yek bûn, mewazif bûn, dikandar bûn, cotyar bûn, hemî nêzîkî yek bûn. Vê gavê bû du tebeqe, tebeqeka bilind pera bilind bit, tebeqeka çita xwarê, baraptira çita xwarê tebeqeka bilind bit. Ji em evê li xwarê me jî divêt em ji tê dî bîn. Lê çikî em eneşê min, meaşê min nagihete wêrê, min ew mistewa nîne, ji divê em an reşwê xwe min, an dê dizya kem, an dê hîla kem, an dê mixederat belav bin. Êk şiwa mixederat ev e, ew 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 jî êk şiwê ye, şînwarê divê ew dîna çêbû. Berê ve nebû. Berê ve nebû. Eh, sekî ev hemî ew in. Ev êşit vê gavê li nav me çêbûn. Him de êşit çêbûn, ev çi hatîne bû me ji Ewropa hatin. Êşit me yê ev cinsî li nav Osmanan nebûn, eslan bi Osmanan fiçe nebûn. Sala 1820 1830 ev êşe şîka gehiştina Stenbolê. Ji kî re hat? Ji ev konsulat Osmanî ew hinde bi îtefrê kirine Ferensa, şîka gehiştinê. Başa Ev doktor. Zuhrî, Zuhrî û Siflis gehiştin. Me nebûn. Gencê me çi bike ji van êşa xilas bîtin. Vê destpêkê wekî me gotî ser we'ya xwe û her wexta tiştekî dî doktor girêk em behs bikeyn çawa pişêt genç waqi'î bixînît heta tê bigeytin. Wekî te gotî hindekî tey di hikmî dî menhecê berî 1400 sala ken yanî ew fikra berî 1400 sala vê her nûke jî her wesa bîtin. Ê rast e stînêt îslamê her dirist in bes hizra îslamî tête gorîn vêt waqi'î bigehin nîkirin hizra îslamî de hebîtin. Ev Têgihiştinit waqi'î çendê gencê me berev serkeftinê vebetin û di ji van êşê te gotî xilas ket. Zanî ji hêlê me yê gelek lawazî nexweşiyê de yanî Xwedê mi'înî bit. Yanî dê kuliyê xilas ket te'îna bit. Dê kuliyê xilas ket xaneyê divêt bi xwe jinekê bît neşit. Êdê tişê tişê nexweş bit. An dê îşê nefsî bit, an dê berf ereqê çit, berê mixaderata çit. Yanî vê gavê ev kafî tine vekirin gelek bo çi yanî? Yanî cihêl çi biket? Yanî ne behsê cihêlî bes bike. Çi biket? Yanî ji betaliyê dizivirî temî tişt. Ya betalî gelek hela mujtemeyê hey. Ev çûna Ewropa vê gavê gelek kar dikin, nidike dibêjte te geleka tiştê xwe difirotîne çû Ewropa ya rezîl bûy. Li vêrê muwezif bû, wez'î baş bû, xanî hebû, seyare hebû. Yê çû virê. Bira Ewropa muhtacî te nîne. Ewropa şade hindê te heyn, muhtacî kesê nîne. Ti şade te hebe tu çû virê pitirê te heyn. Ew muhtac in. Wextekî muhtacî me bûn, bûn de şol û mola. Şolê muhtacî kirêkaran e, amilan e, bes ne muhtacî zana û E û doktora muhendizan e. Ne muhtac in. E. Ew ê kar dikirin kir. Ev dagîrkirina xerbî bo welatê me, ev DAIŞ'ê hat, ev eva ma jî hemî xwe xirab kir, çi nehêla. Red fi'il çi kir bo îslamê. Fikra îlhadî belav bû, şnîka. Fikra îlhadî gele lawaz bibû. Qernê nozdeh qernê îlhadê bû bes qernê bîstê qernê îmanê û ilmî û zanistê bû. Careka dî ziviran deve destpêka qernê bîstê ew ya 11 septemberê çêbû ya Qaîde û ya Emrîke wextê li Emrîke day. Pê dimankê Qaîde û Daiş hat. Yek ji qutabiyê te ev gotî eger zehmet nebî divê pisyarê ji doktorê bikey. Boçî îlhad careka dê hosa zivirê ve wekî te gotî bi hêz keft. Madem te behsê îlhadê we kir ku êkî ji verê jê elmaniyetê ye û zerer li gencî diket, me vî em vê pisyarê bikin. Boçî bi hêz keft? Yan jî boçî bijîn ew kesên îlhadê belave dikin? Piştevaniya gelekî lê tête kirin xudan tiştin destî de, îlamat destî de, amrazê destî de ku pişêtin kontrola gencî biketin. Mane êk ji telîfet elmaniyetê dirust ya telîmat derist ya darê marifa Brîtanî vêt em dewlet mesafetekê bi rast ştî hemiya ştî gelêk. Îslamî ya û xeyr îslamî ya, fala bin, êzdî bin hemî divêt mustewayekî yê li rast it. Bes dewlet wisa nîne. Bo yek yek çekî îslamê bêjit dê girit. Mutemê têmekê we çike bêjte tu îrhabî. Bes yekî elmanî an yekî îladî şekî baxivit. Te heta vegavê dîtiyê kir Kurdistan hatiye girtin sera îlhadê. Malum distorê distorê de mehkemê de qerara hey. Dê girit. Hakim şe şeşê ve hakim ket. Şe du sal hakim ket. Bes dê şî şikayetê key. Bêj du şahada bîne. Dê du şahada dibêjte te wela min gule nebû. Yê ruşte xarin lik. Gela car çêbû lik me wisa. Şaday inkara kir. Got wala min ez vê gavê min ew zer nedikir. Tenazul dê tenazulê ket neşit. Ja nate girtin. Ja mesela ev. Mesela Daeş bo red fiil. Xeletît İslamiye bo red fiil. Ev hemî re bûne red fiil bo ne bo cihêl ku berf ilmanî dibiçit. Xerb vê vê efkara zext ket efkara. Vê gavê gelekê tên efkar. Mesela televizyon, fezaî gelekê tên yet ilhadê, yet belavbûna falayniyê. Falan neşen bi simana falaynê belav ken, bezê bi ilhadê şêne İslamê. Boçî va Ziradeştiyê şênê. Boçî va fikra nav İslamê belav diken doktor? Nikwa dîn nemaye nikwa ne, eslan nemaye. İlhada geleka bi quwete nikwa. Vê gavê dewleta İskendenavî. Em şê bêjin heker dînê İslamê ve gencê me bisilman dirist e dînê İslamê ve girêdayî bin, nabîte kesek an jî xerib neşêt kontrola Şerqil Ewsat biketin. Yanî eger bisilman xudan mebde bin û îslamê diristayî cêbecê bikin. Tabii neşete neşete kontrola evêdî neşet yani xerib neşet kontrola. Weya İslamê zanî İslam. Ji ber hindê ev hizret elmanî têne kirin da ku îslamê yani bisilman ew îslamê jêk dîr ken. Da zan çet ev kê dixtê nabêne infisamet ixtê yani keta du şexsiyat yani jêk vet ket. İslam hezaret xwe ya şaristaniyet İslam. İslamî hatî welat ava ket. Rabbena atina fid dunya haseneten paşî gotî ve fil axireti haseneten. Yanî welatî ji avakê nehatiye xwe bikujit û alemê bikujit û welata xirab ket. Ne ne ne. Xelet çi. Day Bisilmanê te hema bes tê mayne bi axiretê ve û wisa wisa. Ne ne. Ew ew gerib gele demê serwet vê gele dem tê kirin bo sofyetiyê sofyetgeriyê bo çî? Çi gewa elaqet dîna nîne. Bes dê mine bi axiretê ve. Nabe nexwe xwe dê xoş ket û dê zikrî ket û heta mexribê xwe zikrî ket û li diyelek kes çi nabiştane. Vê gavê hizanekî we pêk vel edgê kom kes behsî we naket. Çi cara? Bes çar edgê kom bin dê tu mekî bo çêkin. Dewleta heq tirsit bes ji wana tirsit. Çi gexir vê gavê dema we diket. Bo çî? Red fiil ser ev efkarê diyet ber bisilmana. Ser ehzabet îslamî û ev efkarê diyet berî kane. Bo red fiil ji da wa nehêlin. Muhawele diket bi em bêjin îslameka Amerîkanî çêket şnîka. Amerîkayê muhawele îslamekê çê diket ku îslameka ala esas ya ya miyan rew çêket. Em bêjin ema nivêjê xwe bike û rojê xwe bike û ta şulek. Eleqe bi çi nebe? Tu mala xwe nexare û ratibê xwe wergîre û xelas. Te eleqe bi çi dinî ye? Eh. Te bêje te eddîn lehu li cemî. Misilman îslama dirista Yehosa yanî hema mirov rojê nivêjê xwe bike tu te şule bi çi nebîte? Na îslama ser natiye. Pav Quran hatiye çi? Quran destûr e. İnne salatî ve nusukî ve mehyayî ve matî lillahi rabbil alemîn. Jiyana te, hatina te, çûna te hemî bû îslamî ye. Yani îslamê hemî qawaid çi digotîn. Bes vê esrê de wele hatiye. Yani ne bi mirov me çi kêm ez tu çi keyîn. Yani hemî lawaz bûn ev heqet e. Bija vê Musulmanî adet nazar bikin. Heta îslamî jî adet nazara xwe bikin û hîwarê li gel elmaniya bikin. Yani hemî elmanî ne dixerab in, eke bêjin hema wisa elmanî ne, wisa nîne. Gelek ilmaniyê heyn nivêj hat kene ew jî tîwa roja dîna ew jî nivêj ew jî roja digirin. Ew jî şerîa hêla ew şerîeta hêla giştî yekin. Hema ala esas nav ev e nav e? Ne. Weka vê gelek navê bisman navê navê te hesabet xwe jî guhartin. Vêt hîwar nabêna wêt miletî xirab tê çêkirin. Hîwar çêbit. Diyalog çêbit nabêna hemiya. Nabêna xirab miletî xirê heta nabêna xeyrî îslamiya jî bit. Da miletê xwe şên ava ken Carkerî ser biçin gihêna xweşiyê û ew dî de we'yeka ciwan çêken ku milet bêt avakirin. Milet bêt avakirin ser destêt hemî ya. Destêt îslamî ya û xeyr îslamî ya û xeyrî musulmana jî. Çi ew ji kurd zî miletî ne da bigihêna hinde hela ji Ewropa xilas bin yanî bes tebi'ê bo xerbî biken. Xerb yanî bûye bala bo me. Heta nuke wekî te gotî cîlê gencêt nuke yanî em bêjîn yê berze bûy. Ji bêkariyê, ji cehla fikrê de hey, ji astê zanistî bigire ya bo egerê paşkeftina bisilmana. Eger em dîmahîk pisyar vê bikeyn, bo ji hindê ku me gencekê serkeftî hebîtin, yê xudan paşeroj hebîtin, bo paşerojê vêt genç çi biketin û divêtin mala, gotarxîn, henî her kesekî xudan mesûliyet çi biketin ku me cîlekê nîl paşerojê hebîtin, bişêtin Hikmî li dewletê biketin ne mihtacî Elmanyekî bîtin bêt hikmî biketin. Zanî vê tekîdê bikin mesela me gele ew tên me gelek jêderê tenê dî çi ek mesela min beret mizgefta roja cum'a çingê mustemir re yanî cum'ê da mesela salê de 50 ew dî me tên muhazara mela tekîdê gele ser vê kin we'yê kiçin musulmana behsî îslameka ciwan bikin îslameka ne tundrew ya ciwan da çi bute muşkile bo çênebin çi arîşe bo çênebin mesela astê zanistî bite bilinkirin Mesela evê zengîn, evê qitayê taybet yanî şola bo we cihêla bînit. Mesela ji wextê cihê çi jinekê dixwazit gelek tesîlê bo bikin jinê bînit. Bo karî bi sanayî bit. Muraqebe te kirin ser eva eva ewdî eva evê evê xewexanê te ewdî ye. Yanî ka qezêt mixedirata va gelek tekî bite ser kirin. Dewra bo cihêla vekin, workşopa bo cihêla vekin. Çavê xwe bidene cihêla, harîkarî bo cihêla hebit. Berê gelek zengîna çavê xwe dane ev pîramîtê berî min, ev ê zengî firetêne xaric. Ev cihêla gelekî mubdî e. Kurda gelek mubdî tên, gelek ebqerî tên. Fireke xaric hesab te bixwînit. Ha, şîna tu çekî ava key, tu çekî çi key, wî pare bide ewîdiyê. Di çarpênc cihêleka biçin Ewropa bixwînin, ilmî bînin. Me'mela çêkin. Wa me'mela çêkin cihêla bidene şûlî. Tekîdê bi ser geştogalê bikin, ziraetê bikin. Sekê ne mixabin evê gavê ferdê ferdê ewdî pizara bid deh 20 kîloyê xiyara Kurd Kurdistanê yê ciwan xiyarê me yê law yê dirist yê tam neştî yê ji dev zerve pizarekî bid ew cude çi ket yanî eva saleke kamil terkêt bo vê yani vê xwedê qebîl nake hava Kurdê wî cihê la şwaye ger refel bû çi bide çi ket dê tuşî tiştekî dî bid bid ev şehmî bû cihê bine kirin û we'yek bite çêkirin ne bes sosyal medya televizyon radyo we'yekê bi çikin we'yekê ciwan Yanî me qiyemet xwe hebin. Em miletê Kurd, em ne Ewropayî ne. Em roj helatî ne, em ne roj avayî ne. Me divêt min em guxandên Elmaniyê dixwe, em mulhidê dixwe, em guxandên ewan ne. Wa çi muşkile nîne. Ewa ya bes hewa nefsa xwe ya heye. Va çi nîne ewan e. Ew bo çi bizde İslamê ne? İslam tekalîf e. Ewa çi tekalîf nînin. Ew dît nazara tebîî çin. Eqil, ama eqlê wî çi divêt? Ew şîna Xwedê ye. Ya dî jî tebîet e. Tebîet wî çi divêt? Dilê wî çi dixwazit? We bêje heşkul bi heştê. Ka dilê wî çi dixwazit? Nikin çi muşkile nîne. Ha muşkile li vêrê eve ye. Ew dune riberet wa cihêla. Cakê ev cihêl bi xwe şeraza bit. Bila bi çekî we'î hebit. Yê kulî xilas ket, yê master tîn, bila bi çeka we'î hebit. Mela bi daxilî dewrat keyn, bila we'î hebit. Zanit. Yani ne bes qeziye siyasî ye. Qeziye komelayetî ye, qeziye nefsî ye, qeziye aborî ye. Babetê me behsê hindê bû. Komelayetî, aborî, çawa hizra gencî ya têkçûye diriz bîtin. Da xiz, da milet jî fayde jî bît, ew jî fayde ji miletê xwe bînet. Miletê miletê me pê te avakirin. Miletê me sekî çawa ye? Çole miletê me bixwabin. Tu qiyas key, hera qiyas ke bi Tirkiye. Seke rêkê me, seke otobanê me, seke me û seke Tirkî. Tirkiye bi rexme em tavîne Tirkî jî bin çîne, em seke Îranê çinîne, çawa çinîne? Ka ew ka em. Farqê gelek heye. Em behsê Ewropa nakin, em dê behsê dor û berê xwe bikin yanî. Sûriye çol e yan sekî ji me çêtir e. Sûriye çol e ve deh sala şer e lê ji me çêtir e. Hende sîstemê teyên pirêve diçin. Em jî wiha bikin yanî eleqel. Yanî em ne tekîd, mela me gele tekîdê ser siyasetê dikin û hukmê şerîetê dikin. Bab û hukmî ez gel te me îslamê hatî hukmî biket. Bes neşid min hukmî biket vê gavê. Te imkaniyet nîn, te qebîl nake. Xwedê hindî xerb li wir bin niha tu hukmî biket. Waqi'ê min dibînî. Dê te şikênit, întixabata bi ser kevî te şikênit. Tu bi şerî bê dê te şikênit. Tu neşê. Ev zehmet e. Vî divê tu muracaa xwe bikey. Bi sekê helekê tu neşê hevala xwe, sekê rêkeke tu bi xwe dişê. Xwe çêke. Ev Xwedê bo te êt. Innel arda lillah. Her dê bo xwe İslamê êt. Çunkî ev dîn ne sistemê Xwedê ye. La muhal dê bi ser kevit. Kes neşê tê. Sistem heke yê Emrîke yê Trumpî bit an yê Obamayî bit. Sekê sekê Obama neşiya Korya, neşiya Venezuela, neşiya Sînê, şiya Ereba. Tasawur ke. Bes bi xweşete Ereba. Ereb çi ciwanê bi İslamê xtê Ereb İslamê têne bine çi ne. Yani Kurd ji Ereba çêtirin, Türk ji Ereba çêtirin, xwe wextê İslamê jî pêlin. Ömerê kurê Xetabî gotiye em Ereb çi nebûyn, wextê İslam hatî em bûyne ezîzê cîhanê û eger em İslamê pêlîne ve em dê bîne çi ne. Gava çi nînin. Kurd İslamê pêlin, Türk İslamê pêlin, Faris İslamê pêlin, hindek tişe ciwanê lê ku her dimînin. Bes nik Ereba hemî çit. Baş e Doktor Fersat Me'rî Xwedê ji te razî bîtin vê helqê tu digel me de bû gelek gelek spas bo te. Belê bînerê têja û xweş tivî. Vê cara em hatine dimaya xeleka bernamê rûpel heta em wîno xeleka bihêt bimînin şad û bextewer.